Gudarên delal, bihara pîroziya gelê Sovêta berê ya 71ê di şerê weteniyê mezin de ser me de hat. Roja neyê me ya Gulanê hemû merivê dinyalîk yê aşitîxwaz cejneke hêja, roja kutasiya şerê duyamîn ya ciyanê, şerê weteniyê mezin pîroz dikin. Li wê rojê hemû komerên Sowêta berê de ev roj dilgermî û xemgînî didine kifşê. Taybet li Moskvayê paytexta Rûsyayê de peyteholeke mezin bi milyonan mirovan didine kifşê û wê rojê şehîd û veteranê şerê weteniyê mezin bi bîr tînin. Her wisa ev roj dîroka Respublikên Sowêta berê de cîkî kifş girtiye. Ev bû roja pîroziyê li ser Almanya faşîst. Ev pîrozî bi qîmeta buha hate destanîn. Benyadem gelek şerê biçûk û mezin dîtiye, lê tu yek bi zilm zêrandinê meremê siyasetiya xwe ve nagihîje vî. 61 dewlet bibûne navkarê şêr 80 selefê rûniştvanê dinyalîkê. Agirê şêr 2194 şev û roj dişewitî ser erdê 40 welatê Ewropayê, Asyayê û Afrîkayê li avê behra û okyana li çiya û daristana. Evî şerî emrê 50 milyon zêdetir meriv qurbana xwe kir. 71 salê dirêj derbas bûn pey wê yekê. Lê çi qas ev salê çetin dikevin nava kuraya dîrokê ev qasî mezinaya efatiya navkarê şêr daha fer tê kifşê. Di vî şerî de evledê hemû mileta mil dabûn milê hev û welatê xwe ji destê dijmin xwey kirin. Tenê 380,000 zêdetir bineliyê Kurdistanê bûne şehîdê şerê salên 1941 1945. Rast e dewleta şêwirê hevbela bû, sîstema sosyalîzmê di van komerê Sovêta berê hate hilanînê lê dîsa 70 salê tevavbûyîna van respublikan eva fakt e. Em nikarin ev yek înkar kin û em nikarin ji wê yekê birevin. 70 salê han tesmîlî dîrokê bûn. Ev dîroka me ya çûyî ye. Em borcdar in qedr û qîmeta hemû navkarê şerê salê 1941 1945 bigirin. Gere bê gotin ku evledê miletê me jî eskerê Kurd di hemû pêşaniyê şêr de miqabilî faşîstê devxwîn şer dikirin û meselît egîtiya û mêrxasiya nedîtî eyan dikirin. Gele wekîlê miletê me yê Kurd ji Gurcistanê, Ermenistanê, Azerbaycanê, Qazaxistanê, Kirgistanê û cê mayîn çûne ber şêr û bi rûspîtî û bi siyanetî welat ji faşîzmê xwey kirin. Êpêce ji wana venegeriyan nehatin malên xwe. Gelekê ji wan bi navê mêrxasiyê orden û medalên şêr ve hatine xelatkirinê. Sal dibihirin cêrgê veteranê şêr sêrek dibin. Lê silsileta şîkirdar vê bi qurna pesnê mêrxasiya wan evledê xwe bide yê ku bi emrê xwe ve roja pîroziya mezin nêzîk kirin. Efatiya van meriva tu wexta nayê bîrkirinê. Em bi dil û can hemû radîgdarê xwe bi roja altindariyê ve bimbarek pîroz dikin. Belê şerê wetenî di fikir û bîranînê geleka de maye. Tune malbet, tune bende wekî di şerê han de pizmamê wan, bavê wan, kalkê wan nebûne şehîd. Gudarên delal niha gudariya serhateke Emerîkê serdar bikin bi navê veteran diçin dibine li gênd. Sal bi hemdê xwe difitilin, sal tên û diçin û her çûyîneke xwe re tevgelê şêr ji nava çirgê me derdixin û dibin. Ji van yek jî hevalê me bû, nav me de bû, lê îro êdî cê wî wala ye. Veteran diçin û taşaneke tûj dide dilê saxa. Veteran diçin cirgê wana bere bere sêrek dibin û rojekê bê, demekê bê gava wede wê tevgelê şerê weteniyê kutasiyê jî bibe ji nava cirgê me derxe. Vî çaxî ew ê ji kitêba ji qeytanekî noyê ji bîra cemaeta şekirdar silsileta re xeber din lê yazix êdî ne bi dengê xwe. Bîranîna cemaetê vê bibe dengê wan. Vê carê ew ê çawa li gênd bêne ortê, bikevine ser zara zimana nav û kirina wan ê ji qurnekî derbazê yekî mayîn bibin û çiqas here efatiya wê ber çavê silsileta daha mezin bê kifşê. Cemaetê rast gotiye, mezinayê çiyê dûr va tê kifşê. Veteran kêm dibin, cêrgê van bere bere sêrek dibin. Dest bi li gênda dereqa van de dibe ku çiqas here vê daha mezin be, daha şax vede, daha dewlemend be. Hîmê li gêndê efatiya wan e. Vay hewar e. Xweyay hewar e, hewareke çi girar e. Serê dewleta Sovyetê kafî girmar e. Kafî girma dinya hilda hate ser me. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Heyro baba ez ê Ûrisê tê dinihêrim cevûkanî. Kafî girman top û cebirxanê xanî tê de danî way ay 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 ay. Serhekê dewleta Sovyetê kire gazî. Gogelî birhano gurgumanê me nav cevî şerî way ay ay ay. Baba şerê yo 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 Biranoy şerê yo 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 yo. Vay helane. Xweyay helane. Helaneke çi girhane. Şerê dewleta Sovyetê kafî girhane. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Heyro baba em ê cawekê bine neya axbarhanê gundê Singerê ye. Em ê mizgenîke xêrê bine dayika Rihanê ye. Em ê bêjin semedê çawe be mêrxasê dewleta Sovyetê ye. Ax baba şerê yo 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 Biranoy şerê yo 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 yo. Ax lê wayê lê wayê Wî lê wayê lê wayê Ax lê wayê lê wayê Eman min go ez xerîb im Ji welatê xwe ez dûr im Ax lo dilo Ax de dilê min î kul birîne Xazla min rojê çûyîne. Loy Xazla min rojê çûyîne Weten ber dilê min şîrin e Welat ber dilê min şîrin e Ew tim dila da wê bimîne. Ema nema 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 Ez xerîbim xerîbim bavo xerîbim lê dayê dayê. Ax lê wayê lê wayê Wî lê wayê lê wayê Ax lê wayê lê wayê Xazil rojekê ez rabûma Ji xewê hişyar bûma Ax lo dilo Ji xewê ez hişyar bûma Welatê xerîb nebûma Wetenê kal û bava bûma. Ax de dilê min î kul birîne Xazla min rojê çûyîne Welat ber dilê min şîrin e Ew tim dila da wê bimîne. Ema nema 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 Ez xerîbim xerîbim bavo xerîbim lê dayê dayê. Guhdarên ezîz, weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Bername Bêlas Turkî pêşkêşî we kir. Heta nî weşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.